ڕۆشتان باش بینێرانی هێژای بەنامەی گەلی ئازاد لە شاری ئامەد لە باکووری کوردستان لەگەڵتانین. چاپەمەنی وەشانخانە چ جێگەیەکی لە نێو سیستمی خۆبڕێوەبەری دیموکراتیکدا هەیە؟ لە بەرامبەر چاپەمەنی وەشانخانەی زەبەلاحی دەوڵەتی تورکیا چاپەمەنی ئازاد چ دەرفەتێکی هەیە؟ وەشانخانەی ئارام یەکێک لە وەشانخانانەیە کە دەکەوێتە نێو سیستمی خۆبڕێوەبەری دیموکراتیک. ئێستا بەڕێز محەممەد چەخماق ئیدیتۆر و نووسەر لە وەشانخانەی ئارام لەگەڵمانە. بەڕێز محەممەد هەم بەخێراتن. سپاس خێردار بن، زۆر سپاس. بەڕێز محەممەد تێمای بەرنامەی ئێمە بەرنمەیە گەلی ئازاد لە نەورۆستیوی خۆسەریە دیموکراتیکە. ئیرۆ ئەم خۆسەریە دیموکراتیک و وەشانخانەی ئازاد دەچۆپێنین. بەرێ هەر چش بپرسم سیستما خۆبڕێوەبەری دیموکراتیک، سیستما خۆسەریە دیموکراتیک چوایە چاوادێت پێناسەکردن. زۆر سپاس ji bo vê derfetê ku em karibin xwe îfade bikin. Rastî jî mijara xweseriya demokratîk di demên dawiyê de ya herî girîng ku li pêş e û divê di her warî de were nîqaşkirin. Divê astê de ku heya nîqaş neyê kirin, guftûgo li serê neyê kirin, ew kitêkitên nû ew ê neyê fêm kirin. Bes gava ku em bêjin xweseriya demokratîk wek nav, wek çarçove dimîne, mirov wek pergalekê fêm dike, navê pergalekê, navê sîstemekê fêm dike. Lê biya min bi bernameyên wisa ku mirov karibe berfireh bike, naveroka wê tije bike, me bes jî ji xwe divê ew be. Yani bîner kesê ku temaşe bike, vê yekê baştir karibe ew jî bi xwe re nîqaşekê bikin. Nexwe pirs ev e, xweseriya demokratîk çi ye? û em ê dabeş bikin xweserî çi ye? Destpêkê xweserî çi ye, paşê demokratîkbûna wê çi ye? Ev her wiha wek olîgarşiyê, wek cumhuriyetê, wek em bêjin yên dinê dibe pergaleke. Xweserî jê her mirov û ez bêjim di xwezayê de her tiştek ewek taybetiyek wê heye. Çi dibe bila bibe? Dixwaze bila nebat be, dixwaze bila darek be, dixwaze bila lawirek be, dixwaze jî bila mirovek be. Yani çi giyanlar çi begiyan? Her tişt gevirek jî xweseriyek wê heye, taybetiyek ya wê heye, di nava wê taybetiyê de ew neçare bijî. Gava ku tu bi wê taybetiya wê bilîze, tu bixwaze be ew ya biguherîne, ew nabe xwe. Ew dibe tiştekî dinê. Ez bêjim darek gava ku tu jê bikî tu êde dikujî wê, an jî darek tu ji wê xwezaya wê derxîne bibe derekê din, tu bixwaze wê bike tiştekî din, ew nabe tiştekî din. Xweserî gava ku jar mirov derdikeve pêş, ew taybetî ji her hêlê ve diguhere. Çi ziman, çi çand, çi jiyan, çi dan û sendin, çi têkilî, çi bîr û bawerî. Di her warî de guhertineke pir mezin, yani fonksiyonên wê nê pir berfireh derdikeve holê. Gava ku wisa be, wê gavê ev nîqaş tê. Yani hûn nikarin tenê ji civakekê re, ji hin koman re, hûn çerçovayekî çê bikin bêjin çarçovaya we ev e û hûn li vê derê wisa bijîn. Yani dîrok vê tiştê qebûl nekiriye heta niha. Sedema pevçûnan, sedeman nelhevkirinan, sedeman şer zêdetir ev tişte. Nelhevkirinek heye. Çima? Tu li ser min zordestiyekî dikî tu dibêjî ez ê te bikim tiştekî din. Ez nabim ew tişt ji ber ku ez xwe me. Taybetiyên min hene, hewce di nava wê taybetiyê de ez xwe karibim îfade bikim. Mesela xweseriyê jî birêvebirin e. Yani her nete û her mirov, her civak dixwaze xwe birêve bibe. Lê helbet herkes ne li gorî xwe hewceya ku di her warî de hürmetê jiyê din nîşan bide. Yani derfetê min ez dixwazim derfetên min hebe, ez dixwazim bijîm, ez dixwazim xwe birêve bibim, bes ev birêvebirin divê li ser te, li ser civaka te ew tehdiyekê neke. Ez çi qas azad bim her wiha divê tu jî ew qas azad be. Lê azadiya min li ser azadiya te bandorê neke. Divê çarçoveyê de divê mirov binirxîne. Demokratîk bûna wê ji xwe ji vir tê. Ew çarçoveya ku em datînin, gava ku em dibêjin xweserî, herkes ê xwe birêve bibe li gorî taybetiyên xwe her civak. Paşê gava ku em herkes xwe birêve bibin, divê hin de rêgez hebin. Ew rêgez jî biya min bi demokrasiyê pêk tê. Em nikarin bêjin em herkes bi serê xwe. Em herkes bi serê xwe bes
تکیلیه مهنه دانو سندن ما دکیجان چارچوبه ده هبن گاوا کو دموکراسی بون دناو و ده تونه به دسپوتیزم درکه yani yek aliye derkeve jiber ve ji ev her du tegeh de ve jihav tücari ne vekatandın u az vek breveber ne jinabinim az vek şekle jiyan edibinim yani mesela az bejim ne tane sinoreki em deynin em çarçoveki deynin anji arnigariye ki em bejin ev arnigari xwaseriya demokratik ilan kiriye edi xusa brevedibe ne ev breveberne biyamin az je usa femdikim جیانی از فهم دکیم یعنی دوی مروف کار به اوسا بجی. باشه برای محمد تو گیشتن خو یعنی لخوسری دموکراتیک گوته دزانی خوسری دموکراتیک جالی تئوریک جالی رزدار او جلنا ته او کریم گلاله کریم. بله. و لگور تئوریاوی او تئوری چند لنگ پر گرینگی وی هیا. جندر اکولوژی دموکراتیک کت باز کرد. عبوری چاپمنی آزاد پر لنگن دی لی تجالی تئوریک یعنی وکو مدل کا چارەسەریە گەلان ئەگەر ببینی ئەو مدل تە چەوا دەبینی یعنی چەوا ئەو مدل دەناسێنی ئەو مدل چییە؟ بێگومان برێز عەبدوڵڵا جەڵان گاوا کو یەکەم وەک تێگەه خۆسەریە دەموکراتیک ئانی زمان me gelek kesan em tê negiştin, me fêm nekirin. Yani çarçove çiye em nizanin. Wek nav yani hewldanek heye ku mirov dixwaze fêm bike lê tenê wek nav dima. Paşê birêz calan vî tiştî gote. Gote xweseriya demokratîk ne tenê birêvebirine, ne tenê navê pergaleke. Xweseriya demokratîk di her warê jiyanê de tişteke pêkan ku divê bi cî were. ev hende xalê nû hene yani xalê wê yekemîn ez bêjim aliyê siyasî ye xala wê duyemîn ya din a girîng aliyê aboriye xala din ya herî girîng têkiliyên civakê ne ên civakî ne û ya din jî ê ku wê parçeyên ku wê temam dike yani perwerdehiyê bigire heta ez bêjim ziman heta pêşxistina çanda xwe û heta xwe îfadekirin xwe îfadekirin jî di çarçoveya herî girîng a fikra azad de derdikeve pêşberî me. Gava ku tu nikaribe xwe bîne ziman ez bêjim weku îro çawa em dikin em nikaribin vê yekê pêk bînin wê gavê sedama min ez hebûna min ew bê nîqaş kirin. Çima ez heme ez nikarim xwe bînim ziman ez nikarim tiştê xwe vebêjim nexwe divir de çi heye divir de problemek heye yani ez hemim lê hinekî ez mafê xwe dixwazim biparêzim ez dixwazim xwe îfade bikim lê ne bi gotinî ez nikarim bêjim bi deng ez nikarim bêjim ez nikarim bi nivîskî bêjim ez nikarim bi fîlman bi tiştên din bêjim nexwe hebûna min ew çawa bê fêm kirin ji ber wê jî yani xala herî girîng a ku ez bêjim ez jî pêr têkildarim mesela serdemeke dirêj taybet li parçê bakur em vî tiştî jiyan yani yek ji ew kes ezim em li hember ew ê em man mesela li hember zimanê xwe em her çûn em biyan bûn li hember çanda xwe her çû em biyan bûn demek ew sahat merheleyek û sahat hê jî em divê qonağê de ne vê gavê mesela li Tirkiye dibistanên Kurdî perwerdehiya Kurdî tune ye gava ku ev yek tune be wê gavê tiyê xwe çawa îfade bike çawa tê hebûna xwe bi pêş ve bibe li gor min xala herî bingehên yek jê jî asta perwerdehiyê ye di xweseriya demokratîk de ji ber wê yani ew karê ku em jî dikin vê gavê ez têkildarim ji wir dest pê dike. ئێستا ئەو تباسی پەروەردە کرد یعنی ji aliyê xweseriya demokratîk lê dizanîn ke weşanxane yanî li weşanxane lingî here bêjin giring e li perwerde yanî çapemenî nebe çap nebe çapemenî azadî jî nabe yanî bêjin perwerde jî nabe bi giştî te weşanxane rolî weşanxane nexşî weşanxane li xweseriya demokratîk çawa dibînî bi taybet em dibînîn ke çapemeniyekî zebelahî dewlet netewe sîstemî dewletî heye û li hember wî çapemeniyekî azad heye te rola çapemeniyê azad çawa dinirxînî li vî li xwebarîberiya demokratîk rast e niha yani pergal
pergala ya ku em bêjin dixwaze me tune bike yani li rojilata navîn û çi jî em bêjin li derve ev yek baş tê fêmkirin ku tişte herî esas tê girtin ne kuştina mirov abi fîzîkî ye ew dixwaze di her warî de aliyê mejî de taybet her biçe helandinekê bike. Mesela ez li Tirkiye hinde mînaka bidim çapemeniya azad gava ku hewlda derbikeve û hêdî hêdî xwe îfade bike propagandaya xwe bike xwe derbixîne êrişên herî mezin êrişên herî dijwar li hember çapemeniya azad çêbû. Yani awayekî fizîkî jî ne tenê yani astengên ez bêjim bi qedexe kirine. Ba awayeke fizîkî êriş belkî li gelek deverên cîhanê çênebûye. Yani qandî kir li Tirkiye çêbûye. Taybet li başûr. Mesela em bêjin gelek rojnemavan hatin qetilkirin. Yani ji kesên ku yani ne diyar ve yani bi carekê de şevekê de ve hew dinarê çend heb rojnemavan dihatin kuştin. Lê herkes Kurd bû, herkes xwe îfade dikir, herkes bi awayekî xwe birêxistin dikir. Lê taybet kesê ku hedef dihatin girtin, ê ku dihatine kuştin, dihatin şehîd xistin, ew kes bûn ku di çapemenî azad de dixebitin. Ew kes bûn ku ez bêjim rojnameyê diçûn belav dikirin. Yani mesela belavkarekî rojnameyê ka bifikirin çi asta wî dikare hebe. Yani ne nivîskare, ne rewşenbîre, ne rojnemavan, ne lê tenê rojnameyê diçe belav dike. Ew rojnameya ku belav dike jî ji bo pergalê dibe problemeke pir mezin. Wisa ku hewcedarî dibîne ew kes tune bike, bi awakî fizîkî ji holê rake. Çend heb bombe di avahiyên çapxanan de hate teqandin. Îja vana bi awakî fizîkî piştî wê ew tiştên ku hatine kirin aliyê zagonî ve çi ji destê wan tê bi her awayî bikartînin. Çi bi aborî û çi jî ez bêjim bi qedexekirina berheman. Yani bi girtina rojnameyan, bi girtina çapxaneyan, bi girtina televizyonan her usa ji bilî sansûrê van tiştana yeka yek kiriye. Hê jî ev rewş du dome. Belki hêj yani 2 sal nebû hevalên me mesela li evê li Edenê bajarê Tirkiye rojnameyan belav dikir li wê derê hate qetilkirin. Hêj salek ser boriye bû yer. Em ew bûyerên ku berê min behs kir di salên nodî de çêbûbûn vê gavê em di sala 2015 de. Hê jî ev tişt çê dibe. Binerin nexwe ev çi nîşanî me dide? Pergal ji çapemeniya azad zêde ditirse û naxwaze pêşayî veke. Hem bi awayekî fizîkî hem jî bi awayeke zagonî dixwaze ji her hêlê ve tune bike bêmecal bike. Ev tişî nîşanî me dide ku nexwe rola çapemeniya azad di asta herî jor de ye. Ew qas xebat tê nekirin, ew qas tişt tê nekirin. Gava ku evana neyin ragihandin, gava ku evana ji hêla civakê ve neyê zanîn, hûn nikarin ew xebatê xwe hûn karibin domdar bikin. Tenê ew çi bibe ez bêjim ger em vî tiştî em biaxivin em nîqaş dikin di navbera min û te de dimîne jê wê de tir tune ye. Di vê astê de çapemeniya azad rola wê heye di xweseriya demokratîk de. û adine ya herî giring jî di çapemeniya azad de weşanxane an jî çapxane. Çapxane roleke çawa dilîze yani divê hindekî mirov divê astê de bimîne. Mesela rojname ez bigirim. Rojname rojane derdikeve an heftane derdikeve bo demekê derdikeve. Tenê ew roja ku derketiye tê bixwîne an jî roja pêwê jê wê de tir ew ê neçe. Pêwîstiyeke pir mezin e aliyê ragihandinê aliyê zanebûnê ve lê heya demekê. Paşê televizyon jî her wiha wisa medya dîtbarî jî wisa ez bêjim derdikeve bo demekê derdikeve bo wextekê derdikeve ew dem gava ku xilas bibe dawî bibe ew çi dibe ew êdî belkî neyê ji bîr kirin lê ew li paş dimîne pêwîstî bi tiştekî din tê baş e lê çapxane gava ku em hildigirin dest çapxane mejiyê wî tiştî nîşan dide her û her domdar e bi salan belkî bi 100 salan
ew berhemên ku derketine wek pirtûk ewana her cê xwe muhefaza dikin, cê xwe disekînînin û ewa wan yani aktüelîtiya wan her berdewam dibe. Ji ber wê jî yani roleke sereke lêbar dike bi aliyê binyatî ve yani binyata aboriyê, binyata civakê, binyata çapemeniyê bi xwe tev jî ew ê çapxane ava bike. Baş berez Mihemed te basî rolê çapxane kir û dizanîn ke fikir dêt binivîsîn. Lê ew fikir ji alî kultûrî çawa diçêt nav gel, çi qas diçêt nav gel. Yani te li wî alî xweseriya demokratîk ji aliyê çapemenî çi qas tesîra kultûrî li gel kiriye. Yani çawa li rêyî pertûkan çûyete nav gel. Ew pirs te çawa dibînî. Belê. Ez vê mînakê bidim. Yani biya min gel di vî warî de gelek pêşketiye. Yani ew fikr û ramanên ku nû peyda dibe an jî dikeve nav rojeva me ji hêla gel ve bi awayeke giştî pir zû tê pejirandin. Sedema vê mesela ez ê bi çend mînaka bidim. Mînakê ku em dijîn. Mesela li weşanxaneya Aramê ji pirtûkên ku me derxistine mijarên wan gava ku em lê dinerin li gorî mijaran gel nêzîkî pirtûkan dibin. Me pirtûk vê gavê jî mesela li Amedê yekemîn fuara pirtûkan heye. Di nav organizayê em me jî cîgirtiye. Ciyeke me ne mezin heye. Me hemû pirtûkên ku ji weşanxaneya Aramê derketine me tev rêz kirine wisa li ser standê ne kesên ku tên baldarî nîşanî pirtûkan didin em dibînin zêdetir mijarên bi xweseriya demokratîk ve girêdayê. Ew pirtûk herî zêde têne ecibandin, ew pirtûk herî zêde têne xwendin, ew pirtûk herî zêde têne daxwazkirin. Yani nexwe me jî vê tiştî me piştî demekî me vê fêm kir. Me got nexwe rastî jî gava di rojevê de kîjan mijar hebe gel zêdetir daxwaza wê yekê dike. Vê gavê birçîbûneke pir zêde heye. Mesela me çend di vî warî de çend pirtûkên me derketin bêguman têrê nake. Çünkü daxwazeke pir mezin heye de her warî de. Yani ji bo avariya xweseriya demokratîk ji me daxwaz dikin. Ji bo têkiliya ser jinê daxwaz dikin. Ji bo rêvebiriyên xwecihî yên heremî ji me daxwaz dikin. Ji bo jîngehê ji bo xwezayê ji me daxwaz dikin. Her warî de daxwaza gel ji me hene ku em di van waran de di aliyê xweseriya demokratîk de pirtûka çap bikin û ew bi vê yekê agahdar bibin. Baş zanîn ke weşanxaneya Aram cihêkî pir meznî wî li nav sîstemê xweberewberî demokratîk heye. Taybetî weşanxaneyeke ke bêjin temsîla gel dike, temsîla xweberewberî demokratîk dike. Li hember weşanxaneyekî pir meznî sîstem, dewlet, kapîtalîzm. Te eger bikarî hindek basî paşxan yani bêjin dîroka çapxaneya Aram bi destpêk heta îro bo êmin bikey. Çawa dest pê kird îro li çi astek daye? Belê. Rastî jî vê gavê li parçeyê Bakurê Kurdistanê weşanxaneya Aram îro hat gîştî merheleyeke gelek giring. Yani de asteke pir jor de ye. Yani lê veya wisa bi hêsanî çê nebû ya ji ber xwe çê nebû. Weşanxaneya Aram di sala 98 de ve bu 1998 de dest bi vê xebatê kir û ji wê rojê ve heta îro tê beriya wê hindê xebat hebûn taybet bi rojnameyê ve dîsa bi kovaran ve girêdayî hebû. Lê pêwîstiyê dî gava ku bi weşanxaneyekê hate dîtin weşanxaneya Aramê vebû. Lê em dinarin mesela li Tirkiye ev rewş zûtir dest pê kiriye. Ewana yani 30 sal 40 sal berê giranî dane ser çapxaneyan me hinde di vî warî de em qelsî jiyane rastî yani me hinde dereng dest pê kirî. Lê piştî ku dest pê kir ji wê rojê heta îro ve gelek merheleyan derbas kir. Mesela ez bêjim yek ji xala herî girîngê Aramê destpêkê ew mesela tiştên ku gelê Kurd dijîn serpêhatiyên wan, bîranînên wan taybet mesela
ew tiştên ku gerîla dijîn wek roman, wek çîrok, wek helbest destpêkê giranî dan ser wan. Gava ku wisa ava bû ew salên ku derket hemû pirtûkên aramê dihatin qedexekirin. Ji binî ve tev jî qedexe bûn lê weşanxane dibin dest re ne awayekî fermî bi awayekî illegal dixebitî. Yani ew berhemên ku derxistî bûn tev hatibûn qedexekirin lê dîsê jî ewana yek bi yek digihandin gel û rastî jî eleqeyeke pir mezin pê dihate dîtin. Yani mesela ez bêjim ger di pirtûxaneya yekî de pirtûkek aramê hebûya ew ya êdî dibû ewek. Ji bo wî kesî li Tirkiye dibû sûcek. Yani li dadgehan dihate darizandin ji ber vê yekê lêpirsîn ji bo wan dihate vekirin û ceza dixwarin. Her wiha gelek xebatkar di weşanxane aramê derbas bûn, her xebatkarê aramê yek bi yek ceza xwarin, cezayên girtîgehan xwarin. Yek bi yek. Yani sedema vê yekê jî ez bêjim bi awayeke fermî dikirin ku her awayî pêşiya weşanxaneyê bixetimînin. Paşê weşanxane tiştekî nû kişif kir, giranî da ser ew mesela aliyê teorîk ve kesên ku wisa namdar hinde jî aliyê teorîk ve xurt. Mesela ez bêjim wek Wallenstein, wek Noam Chomsky giranî dan ser berhemê wan. Yani rastî jî li Tirkiye gava ku evana hatin weşandin haya civaka Tirkî ji van kesan tune bûn. Lê di cîhanê de ew kes bi aliyê fikrî ve gelek dihat nasîn, bi aliyê teoriyê ve gelek xurt bûn. Aramê mesela yekem car gava pirtûkê vana weşandin di aliyê teorî de pir nîqaşeke mezin bi gehîn çêbû. Îro jî yani gelek mesela xwînerên me hêj wan pirtûkên berê ji me dixwazin. Çünkü pêngaveke pir mezin bû ji aliyê me jî ve xurtkirinek hebû. Mesela ez îro dinirxînim ev mijarê ku em li serê niha nîqaş dikin wek xweseriya demokratîk û ez bêjim mijarê bivê ve girêdayî lê beriya wê mesela weşanxane aramê hinde pirtûkê ku çap kirine îro van nîqaşa jî xurt dike. Divê astê derbas bû paşê her çû yekem car jî pirtûkên Kurdî lê zêde kir. Ew merhele hindekî kêm bû. Mesela Kurdî pir nedihat xwendin û nivîsandin. Lê weşanxaneyê di vî warî de jî ket hewldanek. Mesela pirtûkên yekem di salên 2000 de yên Kurdî hate çapkirin. Yani îro li Bakur taybet pirtûkên Kurdî ê ku hema yekem çap kirine yek jî weşanxaneya aramê ye. Ev jî mesela qonaxeke din bû ji bo ew ji bo weşanxaneya aramê kir ku Kurdî êdî derbasî her malê bibe. Bi awayeke mesela bi ser rêya pirtûkan ser rêya berheman derbasî hemû malan bibe. Ev jî hewldaneke rastî pir bêhempa bû. û her çû mesela weşanxaneya aramê vê jî keşf kir. Di demên dawiyê de taybet li ser zindanan mesela hata keşfkirin ku gelek mesela bêjin nivîskar, gelek ez bêjim lêkolîner ji zindanan derketin. Mesela hinde hevalên ku hatine girtin 10 sal, 15 sal, 20 sal, 25 sal di girtîgehê de ne wana. Wana şev û roj rûniştine, xwandine, nivîsandine berhemên ku ji girtîgehan derketin weşanxaneya aramê êdî giraniyê da ser wan jî. Ew jî merheleyeke din bû ji bo weşanxaneyê û demên dawiyê de jî merheleya ku îro em gihîştine jî taybet li ser berhemên ku herî zêde derdkevin pêşî li ser ji zindanê êdî derbasê çiyê bû. Mesela berhemên ku li çiyê vê gavê têne nivîsandin çi aliyê wêjeyî ve çi ji aliyê lêkolonî ve aliyê teorîk ve gelek mijarên cuda cuda cur be cur hene û êdî weşanxaneya aramê di vî warî de jî li serê disekine radyo weste taybet em giranî mesela didin ser wê çend mînakî hene vê gavê li ber destê me. Mesela pirtûka birêz Murat Qarayîlan ya anatomiya şerrekî ew şerrê ku ji hêla PKK ve hate meşandin heta niha ji sala 1984 û vir ve çi hatiye jîn şerrek çawa hatiye meşandin tev divê pirtûkê de di anatomiya şerrekî de hatiye bicî kirin her wiha ev pirtûk li çiyê hatiye nivîsandin.
ve gavê mesela di nava berhemên me de ev pirtûk heye bi vî rengî. Mesela ez bêjim pirtûka li ser destana zapê hate nivîsandin. Ew şerê ku li zapê hate qewmandin di sala 2007 de. Mesela romana wî hate çapkirin. Vê gavê di nav weşanên me de hene. Yani mînakên bi vî rengî vê gavê di weşanxaneyê de gelek zêde bûne. û taybet mesela ciyeke gelek giring e ku mirov behs bike. Mesela weşanxane Aramê ji Akademiya Zanistiya Civakiya Abdullah Öcalan seteke derxist. Seteke ji 15 pirtûkan pêkte. 15 berhemin di nav wan 15 berheman de di aliyê xweseriya demokratîk ve her mijar tê de heye. Taybet ew parêznameyên Birêz Abdullah Öcalan di hemû xalan de hatine berfirehkirin. Ev ya jî hêla akademiyê ve hate kirin û vê gavê me vê setê çap kiriye nêzîka 10,000 set me vê gavê belav kiriye. Daxwazeke pir mezin heye. Yani ez dikarim bêjim ku êdî qonaxeke din e. Yani Jali zman çawa yani weşanxaneyê Aram yani zmanî Kurdî û Tirkî ya zmanim dî. Jali zman yani weşanxaneyê we çawa demeşe. Aliyê ziman terî min gava din bas kir rastî jî yekem çapxaneya ku Kurdî çap kiriye pirtûkên Kurdî çap kirine yek jî Aram e. Lê demekê Aram wek ku ez bêjim zêdetir bala xwe da ser Tirkî. Rast e yani xwînerên Tirkî li Tirkiye zêdetirin. Yani Aram ne tenê xîtabî Kurdan dikin, her wiha xîtabî Tirkan jî dike. Gelek mesela derdorên cuda jî pirtûkên ku li Aramê derdikevin dişopînin ewna dixwînin. Lê demekê weşanxane Aramê wekû Kurdî hinekî ji bîr kiriye. Yani ji ber ku zêde nayê xwendin, ji ber ku zêde eleqe nayên nîşandan hinekî wekû ji bîr kiriye. Yani merheleyeka wisa jî heye ev ciyê rexnedayînê bû ji bo me, ji bo weşanxaneyê Aramê. Lê di demên dawiyê de taybet di lijneyê de, lijneya weşanê de nîqaşa herî zêde yek jê ku em dikin, em dibêjin divê bi Kurdî berhem zêde zêde werin çapkirin. Em giranî bidin ser wan û hewldaneke cuda divê nîşan bidin. Mesela ez bêjim duha pirtûkên Rostem Cudî hatin çapkirin ji weşanxaneyê Aramê. Me dît ku ev pirtûk herî zêde pirtûkên ku têne daxwazkirin di navê Kurdî de. Berê me digot belkî pirtûkên Kurdî zêde nayên xwendin, nayên daxwazkirin li Bakur taybet. Paşê piştî ku pirtûkên Rostem Cudî bi Kurdî hatin çapkirin, yek îdeolojî, yek jî rojhilata navîn, me dît ku daxwaz pir zêde çêdibin. Em jî çi gihîştin zanî? Nexwe pêdiviya gel bicî were pirtûkên Kurdî jî ew ê daxwaz li wan jî werin kirin, ew ê jî werin xwendin. Em gihîştin wê encamê. Rastî jî me dît nexwe yani rojhilata navîn û îdeolojî bersiva pêdiviya gel dide. Ji ber wê jî zêde tê daxwazkirin. Her wisa êwe pertûkî Ferzad Kimanger çapkirin bi Kurî, bi Kurdî. Ew reaksiyon li hember vî pertûk çawa bû. Rastî ew dema ku ew bûyer hate qewmandin di çapemeniya Bakur de zêde zêde cî girt. Çi rojname, çi jî medya, taybet televizyon zêde zêde cî girt û ji bo me gelek Kurdan jî ew ye hêlekî birîn e. Yani birîna ku em ji vê derê ji bo wan nikarin tiştekî bikin, em nikarin wan asteng bikin, bigirin. Lê bersiva ku herî zêde ew karîba ji bo wan bihate dayîn wek şopdarê wan bin em me ji wek weşanxane wê demê ew pirtûk çap kir. Dêrsim Oramar amade kiribû ew xwe jî ji rojhilat e. Kesek ku karibe wan fêm bike, karibe ji mer bêjin. Di wê demê de dema ku hate çapkirin eleqeyeke pir mezin ji bo wê hate nîşandan. Vê gavê jî reaksiyoneke baş heye. Hê jî didome ji ber ku ew rewşa wir hê jî didome rewşa rojhilat. Baş ji alî finansekirin zanîn ke li Xweseriya Demokratîk aborî pir giring e. Aboriyekî bêjin demokratîk Xweserî hewce ke li derweyî bêjin sîstema kapîtalîzmê ye. Êwe ji alî finansekirin û aborî rewşî we çawa ye? Belê.
Yani ez karım ve bejim nuha dixweseriya demokratik taybetiya wena herî giring divê herkes her komek karibe têra xwe bike. Ger derfet ji bo werin avakirin herkes dikare xwe di nava xwezayê de bide jîn. Wisa nîne mesela ez bêjim her darek, her lawrek, her nebatek dikare bi tena serê xwe di xwezayê de bijî. Têra xwe dike herkes. Yani xweza li gorî wê hatiye avakirin, li gorî wê mecalê wê heye. Ger neyê texrîb kirin, ger neyê tu nekirin, xwezaya wê wisa ye. Civak bi xwe jî wisa ye biya min. Weşanxaneya aramê jî di vê perçê de mesela vêga vê em rewşa xwe ne herî baş dijîn. Demek ki ji ber ku ez bêjim min de xebatê me ne baş û me zehmetiyan dikşandin bi zehmetî awa xwe dikir yani îdama xwe dikir, debara xwe dikir. Vêga vê weşanxaneya aramê bêyî ku ji derve tiştekî bixe navê wek aborî, alîkariyek, an piştgiriyekê ji deverekê, ji ciyekê, ji kesekê bigire bi pirtûkên xwe, bi xebatên xwe vêga vê têra xwe dike. Heta her biçe ey berfirehtir ji bir de. Mesela ez mînak bidim. Vêga vê Mel Amedê weşanxane navend heye. Wekî din me pirtûkxane jî heye. Pirtûkxane aramê jî heye. Em pirtûkên xwe gelek pirtûkên dij em dikarin li wê derê bidin nasîn, em dikarin li wê derê kesên ku bixwazin pêdiviya wan cî bînin. Me li Stenbolê pirtûkxaneyek vekir wek şax. Me li Wanê wek şax pirtûkxane vekir. Me li Batmanê vêga vê hema li ber avakirinê êdî em bêjin me vekiriye. Em dixwazin li bajarên din jî êdî pirtûkxane hebe. Binerin ev mînak çi nîşan didin? Em dikarin pirtûkên xwe biweşînin. Em dikarin belavkariya wan bikin û em dikarin pirtûkxaneyan jî vekin. Nexwe gava ku em rast bixebitin bi awayeke ez bêjim ciddî nêzîkî bibin em dikarin xwe bi xwe têra xwe bikin û xebatên xwe berfireh bikin. Vêga vê weşanxaneya aramê di vê rewşê de ne. Mesela ez vê bêjim bi awayeke tîcarî, bi awayeke aborî jî ji xwe em li vî karî nanerin. Ji ber ku mesela me bi awayê birdoziyê dibin hişte em dixwazin pakiyekî çêbikin, zelaliyekî çêbikin. Bi pirtûkên xwe, bi berhemên xwe em dixwazin vê ava bikin. Çi bi çandiyê, çi jî bi civakî. Vêga vê em aliyê aborî zêde dernaxînin pêş. Aborî ji bo me tenê pêşxistina vî karî ye, debara vî karî ye. Pirtûkên me buhaya wan gelekê me. Em dixwazin bidin xwendin, em dixwazin bixwînin. Lê ji ber ku neçarin em debara xwe bikin, em bi buhayeke kêm em pirtûkê xwe belav dikin û bi rehatî jî ev yek çê dibe vêga vê. Yani aram têra xwe dike. Tu basî pertûkî berez ojilan kir, yani pertûkên berez ojilan ke bêjin ji alî teorîkê hem wek parêzname û duatirî jenî ji alî teorîk basî xweseriya demokratîk dike. Bele. û bi giştî em dizanîn ke ew pertûkan kateke tên bilaw kirin dikevin rojevî medyaş, yani reaksiyon li hemer wan çê dibe û sîstemî dewletî ji reaksiyona çê dike. Lê bi giştî yani ew pertûkan daxwazî bi wan pertûkan çi ye û pertûkên Rêzdar Ocalan êwe çawa li nav bilaw bêjin li nav gel pêşwazî çawa dibînin. Niha rastî ew dema ku nû tedî Birêz Ocalan pirtûkên xwe taybet piştî ku li İmraliyê ew pirtûkê ku nivîsandin bi her awayî li Tirkî hatin qedexekirin. Yani ji bo ku ewana neyên belavkirin yani pir hewldaneke cuda hebû. Mesela ez bêjim belkî bi hezaran pirtûk li çapxaneyan hatin desteserkirin. Ewna nehîştin em belav bikin. Lê dîsa jî hewldaneke hebû di binî de yani bêyî ku eşkere were kirin, di binî de hati belavkirin nêzî 100,000 zêdetir pirtûkên Birêz Ocalan hatin belavkirin wê demê. Di demên dawiyê de hêdî êdî yani dewlet jî dewleta Tirkî jî neçar ma ku hin tişta bipejirîne yani qebûl bike. Vêga vê yani ew pirtûkên derketine wek 100 carekê derketin, 5 pirtûk bi hev re beriya wê yek cuda cuda derdiketin. Alaqayeke pir mezin jêr heye. Yani îro jî vêga vê jî hûn kîjan sikakê li kîjan derê ew pirtûkên Rêzdar Ocalan derxînin derve ewana tev bi carekê de yani têne sendin û têne xwendin dubare jî têne xwendin. Yani alaqayeke pir mezin
ji bo wan heye. Mesela ji me dixwazin vê gavê hinde jê çapê wan qediyan e, hinde jê li weşanxaneya me çap nebûn, berê qedexe li ser bû me nekaribû em çap bikin. Daxwaz ji bo wan gelek zêde ne. Ji xwe ev yek di mijara me de ye, yani di rojeva me de ye, em dixwazin Pirtûkên Rêzdar Öcalan yên berê jî, yani yên ku ez bêjim di salên nodî de jî hatine nivîsandin, em dubare wana çap bikin. Ji nû ve em dîsa berçav derbas bikin, em wana çap bikin. Îro tê fêm kirin ku ew tiştê berê jî gotine, ew tiştê ku berê jî nivîsandine, rastî jî di asteke herî giring de ye, lê di wexta xwe de nehatiye fêm kirin. Rez Mehmed em wexta dawiya xwe yanî kêm li 10 deqîqe maye ya kemtir xulek tiştekî wisa. Em bo fuaran, fuarê pertûkan em terxan bikein dizanîn ke ew fuar li rastî de rast dikeve çarçeva xweberawberiya demokratîk, xweseriya demokratîk çima لەبەر وی دەولەت ڕێ نەدا کە کوردان یا بێژی لە ئامەدێ فوارێکی وسا چێ بە پێشەگایکی وسا چێ دەبێت لێ ئەو فوار هات بەکردن 12 مە و دەدۆمێ هەتا 7 مە ئەو فوار چەوە دەکەوێت ناو خۆسەریات دیموکراتیکتە چەوە ژەوی عالی دەبێتی ڕاستی ئەس vê bêjim mînaka herî zindî a germ ev mînake ji bo xweseriya demokratîk li vir li Amedê mesela 5 sal li ser hevdû şîrketeke taybet li hindekî girêdayê dewleta Tirkî li vê derê li Amedê 5 sal li ser hev fuar çêkiriye, fuara Pirtûkan çêkirin. Ji bo îsal sala 2015 ewana biryar dan ku li Amedê fuar çênekin. Sedema vê yekê jî yani em li cem xwe me wisa fêm kir her ku fuara li vê derê dihate kirin bi hewldanên me dixwast em rengê wê bikin Kurdî. Aliyê çandinî ve bi aliyê ziman ve bi aliyê berheman ve Pirtûkan ve me xwast hêdî em rengê wê bi aliyê Kurdî ve bibin. Anons bi Kurdî dihatine kirin hêdî nivîskarên Kurd gelek dihatin, xwînerên Kurd gelek dihatin. Ewana dîtin ku her diçe ew înisiyatîv ji dest wan diçe. Ji ber wê ewana biryar dan ku gotin em li Amedê êdî fuar çê nakin, li dar daxînin. Lê em gelek weşanger û gelek nivîskar em gihîştin hev civiyan me got nexwe ew çê nakin lê pêdiviya me bi wan tuneyê ku ew ji bo me fuar çê bikin. Hêza me, hişmendiya me, xebata me têra vê yekê dike ku em ji bo xwe fuareke çê bikin. Fuar asteke pir bilind e ji aliyê weşangeriyê ve, ji aliyê nivîskaran ve, ji aliyê xwîneran ve geleke girîng e. Yani gava ku fuar tune be ew hişmendî pêş nakeve ewna ti kes nikare xwe îfade bike ti kes nikare xwe bide nasîn ji ber wê jî me biryar da ku em fuareke çê bikin di nava vê fuarê de wek weşanxaneya Aramê jî ji serî heta dawiyê de em tê de ne bi şaredariya bajarê mezin ya Amedê re me vî karî li dar xist vê gavê em encama wê dibînin gelek kes gelek weşanxaneyê Tirk bixwe jî dibêjim ku we kareke pir serketî çêkiriye em jî piştgiriya we dikin hûn her sal çê bikin em bi xwe jî em ê bên beşdar bibin em ê berfirehtir bikin xwîner tên wisa bertekên pir baş nîşanî me didin nexwe vê gavê bi vê organîzeyê em dibînin ku di xweseriya demokratîk de bi organîzeyên wisa em dikarin bi hêsanî çê bikin hem aboriya wê em dikarin çê bikin organîzeya wê em dikarin çê bikin danasîna wê em dikarin çê bikin nexwe em dikarin bigêjin encamekê ev jî nîşan dide ku hewce nake hin kes ji me hinde tiştan çê bikin em bi derfetên xwe bi mecalên xwe em dikarin wî tiştî pêk bînin fuara îsal ya 2015 vê yekê nîşanî me da ne tenê ji bo Pirtûkan em dikarin di gelek waran de jî van organîzeyên wisa pêk bînin ev jî biya min dikeve nava çarçoveya xweseriya demokratîk. Gênî weşanxaneya Aram dizanîn ke pir weşanxaneyê din li wir hen. Bi giştî yanî çend weşanxane li wir hen weşanxaneyê Kurdî ya Tirkî ya bi giştî eger bikire wekû bêjin statîstîk tiştek em li weşanxane fuar em derxeyî. Li fuara Amedê ya 2015 de heftê û du weşanxane vê gavê hene û her wiha 15 jî sazî hene. Sazî dezgehê ku bi karê weşangeriyê re, karê rewşenbîriyê re, nivîskariyê re mijûlin û ji vana jî 21 weşanxaneyên Kurdî ne. Ew ne te weşanxaneyên Kurdî ne
پرتوکین خو بر همین خو چاپ دکن یه مایی جی یعنی پنجی و یک وشانخانه جی یه ترکن جی باجارن ترکیه آدنه چه انقره چه İzmir چه استانبول چه ادنه چه مرسین هر وها جوان در نهاتنه بشتاریا وانه و دوی فواره ده حیشته چالاکی هنه چالاکیین که از بیجم روژن امزایه ین سمینار پانل هر وها فیلم دانشینا فیلمان هنه هر وها دیسا konser hene guhdari kirina helbestan heye yani usa çalakiyen cür ve cür hene. Pêşwazî em dibînin ke gel deçêt fuar û yanî bêjin beşdariyekî pir xurt heye. Te çawa beşdarî çawa dibînî? Yani vê gavê du roje beşdariyeke ku çêbûye beşdariya ku heya niha çêbûye rastî germahiyeke pir baş e û em ji vê yekê pir kêfxweşin pir razî ne. Yani evvel numune bu ji bo salên pêş ceribandin bû ya yekem bû me jî xwest em xwe bibînin hem alî organize hem ji alî eleqebûnê ve gelo ka beşdarbûn çawa ye ev beşdarbûna heta ku heya niha hatiye nîşandan vê ji me re gotiye dibêje ku em ji bo salên pêşî divê em vê yekê berdewam bikin yani karê me her yekem ev e. Gelek spas bo te berez Mehmed Çakmak edîtor û nûser li Weşanxaneyê Aram gelek spas bo tevlîbûna te. Ji bo spas dikim malava ku we cîda nêrînim me spas. Bala bîneranî hêja li şarî Amed li Somer Park li pêşangey kitêb legeltan bûyîn lêrdagehîşînê kotayî bernameyê gelî azad li azadî û bo azadî bijîn maltan awa.